Li gundên ji ber şer hatine kavilkirin û di pênc kampên teng de, her wiha hewirdûreke nesaxlem. Bêtir ji 150,000 koçberên Efrînê li herêma Şehba bi xeteriya vîrusa korona re rûbirû mane. Li vê dera ku şert û mercên saxlemiyê tê de baş nînin, derbider di xema parastina tendirustiya xwe de bêçare ne. Çiçkê zehmete heye. Ono xêmê min xême 5 metre bi 6 metre ye. Em heft şexs tê de ne. Yani çiçkê zehmetî ye. Û li viro jî mabênê xêmê û cîranî me bo metrek e. Û cakê hev nexweşiye jî xwedênekê bi darnok hevê bi xwedê em yek namînin. Ê ser wê çiçkê em zehmetiyê yanê dikişînin yanê zehmetiyê xwe zêde heye û di nav me de jî ekterê yanê kol pîr hene. Her wiha xaltîka Qudret Betal jî bi fikar li ber deriyê çadira xwe rûdine. Ew dibêje min di telefezyonê de xeteriya vîrusa korona dîtiye. Lama wê yedek û tedbîrên xweparastinê ji bo malbata xwe standine. Lê dîsa tirsa wê ye ku ev vîrus bigihîne herêmê. Deşta teng in, em li hember hev in. Çadir şek em çû nêzîkî hev in. Tişta em de yani rû hebe, ba tune be, em ji xwe li ber qêpirin her kes ber xwe çû. Ne bi kesir didim, ne distînim, ne desta, ne moskirin, ne erîn. Em zanin em çi sêr dikin. Û hinek jî îna nakin, divên tişt tune. Wala em ê xwe em ditirsin, em te xwe biparêzin. Parastin, pakbûn rind e. Ji aliyê xwe ve tîmên tenduristiyê bi derfetên hindik hewl didin rê li ber çi egera belavbûna vîrusê di nava derbideran de bigire, çi bi hişyarkirina gel yan bi pêngavên paqijkirinê be. Lê ev yek têrê nake. Li gor endamê Rêveberiya Heyva Sor ya Kurdî. Demê li van dera keve kamp kampê gîvê keve û ke icraat me wiqayî em pê nikarin vîro tişt bikin eno tişt dest me nîne. Bes demê taqîm hebe û demê cîhazin hebin em van van keso fehs kin û ev van keso bi şekil dewrî taqîm bikin der bikin ekîd em ê ser vê nexweşiyê seytara bikin ne seytara bikin em karin bêjin ino 65% em edwa kêm bibe. Bes ino miletî me vir pir tişt kêm e. Di demekê de ye ku tevahiya cîhanê di rûbirûbûna vîrusa korona de ketine seferberiyê. Efrîniyên ku li herêma Şehba hatine koçberkirin di rewşeke metirsîdar de dijîn ku saziyên tenduristî û hawarçûnê yên cîhanê ew piştguh kirine. Lewma omîda wan tenê tedbîrên xweparastinê ne. Newroz Reşo Dengê Amerîka, Şehba.